Kurd dibêjin baranê çi bike ji kevir, şîretê çi bike ji dînê bi gir. Dibê Xwedê me re yanî mînî ku însanê me rê sitar bibe ku ji nêvî xwe çi ew lê hana pir tê kevira dê ber xwe bi xwe re dibe. Yanî zor e. Giran e merî li ewa rast nê gîçûta rast nê. Ê dike çi bû? Tekmîla wê. Baranê baranê çi bike ji kevir û şîretê çi bike ji dînê bi gir. Tema min ew kir hîn min bawer ew mat. Dibê bira ku erd tune bû erd kaş û kevir bû bira baran wer bibarê. Û însanê dîn û gir jî dîn e bira girê xwe yî zêde. Tu nikanî xwe ber yanî xwe ber bînê ku baranê li ser tehtê kî. Bîna barana li ser tehtê ki baran tişkî tu zorê nadi tehtê yanî tu nikar guhertinekê jî têxê û çiqasî şîreta tu li ê dîn jî bike vala ye. Ne wilo ye. Tamam tamam erê û gavka dinî jî we got berî vê yanî ez kanim hîn yeke din pê dim ser bavê. Fermo. Dibê dibê kursiyê bavê koziyê êr e her însan nikare ser rûnê. Rast. Serê serê bavê. Kozî te got kozî ne? Erê. Koziya êr. Koziya êr erê belê. Dibê kursiyê bavê koziya êr e kes nikare ser rûnê. Heyala însan nikare ser rûnê. Baş. Ez herim cem Mistefa Kût ûlo dibêjin lê êm bi xwe baweriya min ne gelekî bi veya tê. Kurd dibêjin me got ev pend çilo ne li deverekê çîrokek çêbûyî bûyerek çêbûye li ser wê bûyerê yekî zana hişmend e ev pend gotiye li gorî vî hawî Û li ser zimana heta go gihaştî me. Ne go em bêjin ev pend hew ji ezmana da ketiye ti carî ne şaş in. La piraniya wan durist in rast in lê hinek ne di her gavê de bi cî tê ne li cem her kesî bi cî tê. Ana vê ez dibêjim ji dipirsim ji Mistefa Kotr bavê mêran mêr in. Serçavê Muellim Wezîr. Ma wilo ye. Yanî hema yanî kesê mêr divê 100% bavî jî mêr be. Ne werganê mamoste dibê keça wina were ji ji malan bira zarê werin li xalan. Vaya tê gotin bes ne dirûrî ye bavê mêran mêr bin. Bijî. Ez jî ez jî ez jî wilo dibêjim û ez ne pê ez ne wilo ne pê rim yanî hene hene ji ber ku kurd di cîkî din jî dibêjin di cîkî din jî dibêjin li ser van hawana demek ew mêrana hinek hebûn mêr bûn tiştek kirine di vê bûyerê de Li bavê wan jî mêr bû, ev çê dibe. Li cîkî din dibêjin, dibêj weliya dikevi xwelî û ji xweliya dikevi welî. Wilo jî dibêjin. Bavro, ez têm cem te. Kur dibêjin, bazdan ya hespê ye, pesin ya siwar e. Bazdan ya hespê ye, pesin ya siwar e. Belê. Yanî siwarê hespê ew dihêle ku bazdana hespê xurt be, ew kêm dike û zêde dike. Yanî ew mesûlê wî ye. Wilo min fêm kir jî. Nizanim belkî negihiştibê min gelkî. Wê wê pêta dil bibêje ji te re. Dibê çi dibê siwa hespê çi dibezê siwar metha xwe dike. Yanî hesp hesp çi ye hesp got ew dirivê tune ne tune mileta dibê çi divê te dî çito min wanî xwar kir bes hesp riviyo. Hesp beziyo. Mesela vay. Mesela eno hespê beza ku hesp dibezê siwar metha xwe dike. Pesna xwe dide. Ha yani, yani karê hespê ye û êdî wesfê xwe dide. Ne fêm kir. Ya, a vay. Ê hespê westiyan a hespê ye ê siwar pesna xwe dide. Siwar mesnê xwe dide. Xweş wala. Baş. Ez ê werim cem pêta dil. Kur dibêjin ber agirê nemerda rûnenê. Ma malê hane got darêkî û ewa xwe ye cida mineta didê serî te. Leeno ne yanî ê nemerd e. Cida got ew dikê tinekê got tiştekî didê te ew tiştekî ew dikê ar yanî ar çî heta bi êr bê. Kûziya êr ber ew bê ki zivistan bi kerî xwe berdê yê meneta serî te bike. Bes însanê comerd kiça darî te qebûl dike. Rast bijî. Mistefa Kut Kut Kurd dibêjin ber defa her kesî xwe hêlnede. Walla me van nebîstiye. Me van nebîstiye. Yeke din kanî bijîn. Baş. Ne me xwezî a a we nebîst bijîn hûn karin şîrove bikin yani tedî carke ana ana Xelîl nameş na binêre mamoste wek nêrandina xwe bêjim ji ji mînakê Kurdî re navê ez tehlîleke pê dimêkî çi ku esasê xwe heye. Yanî ku nan ez înhîraf bikim tehlîleke nêzik bidim û ê esasî jî nezanibim soxe dikê wek dibêjim dikê aha ne heqîqet were bê li kirina yanî. Dipirsim Kurd dibêjin ber defa her kesî xwe hilnede. Ne her tiştê tê gotin rast e û cê baweriyê ye. Baweriyê ji her peyvê kesî nek. Tişt tê gotin li serê te serê xwe pêr neyşin baweriya xwe pê neyin. Ji ber ku tiştên hene derew in. Ma te bi a derewa bike, di me re du derewa de. Ez tevdayî kir gotin kê bê ji bo zanim tevdayî kir. Belê. Pêta dil tu çi dibêje ez dixwazim fire bibe. Ev gotina mamoste Bavro got ez vê mamoste ji ber got camêr Fransê xwendiye. Ne Gotina Bavro ev ev şîrovekirin li ser min nû ye. Ser min nû ye. Ta, tamam tamam. Ve dibê çi mesela ber def her defê def her defê her kesî baz mede ku def a xerîba wê te herî xwe malxakî û ser pêşî bikişînê wê xelk te lomekar bike. Bes ku def a te bê a miletê te bê here tê de wer baz de heta bibê. Bijî û ji bo ji te re nebêjin sivik e yanî bil tune sivik be. Kevirê giran wek eynê veya li Cihê xwe. Kevirê giran li cihê xwe baş e. Cihê xwe be. Bes ku a te bê binêre ez çira ew dikim we vedinivîsîme û rind ew dikim. Ku a def def a te bê tu çiqasa bastî kes eybê li te nabînê. Ku bes deveke xerîbê te herî serpêşî bikişînî û xwe ji malê bikî wê xelk te lomekar bike. A te bi Xwedê bi xwe di axê de bide, di heriyê de. A meroyî ne? A. Mistefa, Mistefa Kurd. Belê, Kurd dibêjin, Kurd dibêjin, bila yan bera li nav miletê xwe parsek bim û ne li nav miletê biyan mîrek bim. Belê mamoste min may girtibû. Di nav miletê xwe de ku tu çi bî yanî feqîr bî wele dewleme bî tu nazdar î di nav miletê xwe de. Lê di nav miletê xelkê de tu nazdar nabî. Yanî tu çiqas dewleme bî tu ne nazdar î. Rast. Ev ya ki têşkê pirs ji êgo biyanî dîtiye li biyaniyê. Êgo li biyaniyê me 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 dîtiye ku mirov li welatê xwe bi çilo dewsanigî wî heyî giran, dewsanigî wî cihê xwe digire. Lê lê li li biyaniyê newlo ye. Bavro ez ji te pirsim. Kurd dibêjin bila bila dilê te geş be bila nanê te reş be yan bera dilê te geş be bera nanê te reş be. Bera nêta te safî be, dilê te paqij be û spî be û efalê te wê ji ber xwe spî bibin. Ne hewcî te reş reş bijî wê spî bibin. Yani nêta te paqij be û spî be. Baş. Hêta dil? Divê bira di malê de rehetî ew hebe, rehetî hebe û ew hebe bira nanê te yê reş bê. Bira di malê de pitepit tune bê bira ew mirin hebe û pitepit tune bê. Bira çi tune bê? Dibê bira şîn hebe dibê bira di mala de şîn hebe bira di mala de şîn hebe û pitepit tune bê. Ha belê baş. Demek demek dibê bira dilê te geş be, xweş be, şîn be, bila nanê te reş be, bila nanê te reş be. Bila ti keda ê nanî wî reş, nanê reş em bên bê nanê ceh kevin ev xuyayê ser nanê ceh digotin. Nanê geda, nanê feqîr a. Yanî bela ti feqîr bi bera geda bi erebî feqîr e, bi kurdî geda yî. Bila ti geda bi, bila ti feqîr bi lê bera dilê te xweş be. Ev tişt gelekî xweş e û baş e. Ez aniha herim cem Mistefa Kurd. Kurd dibêjin berû, berû. Berû, ji qalkê xwe derî. Got devê te çende ye? Min van nebîstiye. Pê bavro, berû. Yani nû nû zayî hatî dinyê Berû, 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 berû. Berû rê dara berû. Yani ne ne jê derketî ji qalkê xwe derketiye û behsa tiştê mezin dike. Te dayî kir bêj em dayî kir. Erê dayîk bû. Pê ta dil berû çi ye û devê te çende ye ev çi ye? Çi gotin? Va tişta vay got dibê perû ez nizam. Ez ê ku ez zanim dibê ne rist û ne bada nigê xwe li ber rada. Ne xwedî tiştekî û hat çi kir hat çi kir got ez her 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 tişt im. Mamoste wek wek penda dibê şûjna çavê xwe nabînin derziya çavê xelkê dibînin. Na na dibê çi yani berû çûçike ewla ji qalkê xwe derdikeve dibê çi qasî devê te mezin e. Berû berû belû tine? Belû tu çûçike belê. Berû gelî camêra. Belê. Min na benê ne nas kir. Berû berû benê Aha camêr çi nivîsandî ka ez bêjim. Bêj. Dibê jê bûye û pê nerazî ye. Wek pendag dibê jê ketî û pê ketî, jê ketî û pê ketî. Ev li ser zaroka dibêje û dayikê wan. Berû em ê bêjin bi. Yanî berû ji qalkê xwe re dibêje çendî firê mezin e. Aha. Ne, ne erê ez dixwazim hûn veya ji me şîrove bikin. Ev li ser çi dibêjin? Dibêje berû ji qalkê xwe derî, derî, derket. Got, Devê te çende ye? O, Mezin e. Tu nû yanî em ê bêjin şax çilo koka xwe biçûk dike, pîs dike. Zarok çilo dayik bavê xwe biçûçik dibînin, di binya xwe re dibînin. Rast e. Jê çêbûye û tehenekê xwe pê dike. Jê çêbûye û tu dibê tehenekê xwe pê dike. Ma dibe? Rast. Bine çi bine bine bê çi rengek ku kurda kevin bê çi reng nî wilo tor toreyî edebî çandî bi rengekî xweşik nego law dê bav na nego go berû ji qalikê xwe derî go devê te çendeyî. Li ser bê çiqasî xweş ma berû dipeyive. Napeyive deng nake. Lê anî li ser berû. A bi vî hawî ha tiştekî gelekî xweş.